Silav, êvar baş, şev baş hevalno. Hem nûçe em ê ji we re pêşkêş bikin, hem jî îro mîvanê min Kak Şar Oramar e, nivîskar, çavdêrên siyasî. Em ê behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, behsa Xorasanê bikin. Pîlan û projeyên dewleta Îranê hem ji bo xwe hem ji bo Kurdan em ê behs bikin. Şîdeta ku dewleta Îranê bi kar tîne li hember Kurdan û li hember miletê xwe. Wê rojê me ji we re behs kiribû. Di qezayên trafîkê de bi qasî 20,000 însan jiyana xwe ji dest didin di nava salekî de li Îranê. Bi qasî 20,000 însan têne darvekirin ji aliyê dewleta Îranê ve. Wekî din jî 30-40 hezar însan ji ber kêmasiya dewleta Îranê, ji ber nebûna tedbîran jiyana xwe ji dest didin. Yanê dewleta Îranê di şerê li hember miletê xwe de bi qasî 100,000 însan dide kuştin. Dibe sebebê jiyana wan. Û tabî mesela Kurd Kurdistanê heye. Dewleta Tirkiyê jî bandor li Îranê dike ji ber ku ev hemî di nava hev de dixebitin. Em binêrin hevalê me Kak Şer Oremar wê îşev jî çi ji me re bibêje. Pêşiyê dixwazim dîmenek bi we bidim temaşekirin, dîmenek bi êş e. Ez naxwazim moralê we xirab bikim lê rastiya me ye em mecbûr in rastiya xwe bibînin. Kerem. Rukiye Fidan însaneke me dîlgirtiye ji meseleyên siyasî dawa Kurd û Kurdistan di hepsê de ye. Ji malbata wê çar kesan di qezayekê trafîkê de jiyana xwe ji dest dan. Ferdên nêz ê malbatê ne, yanî nêzê wê ne. Ji ber di çarçova qanûnên dewleta Tirkiyê de heqê wê heye ji zîndanê derkeve Bakirköyê û were tevlî merasima definkirinê bibe. Hatiye lê bi şeklekî çawa? Artêş pê re hatiye. Artêşa Tirkiyê rabiye pê re hatiye heta wê derê bi destê kelepçekirî û tevlê merasima definkirinê dibe. Binêrin ez aliyê girî nîşanê we nedim û ez hema ji vê derê dest pê bikim. Ew kelepçeya di destê wê de we dîtiye hevan. Kelepçê binêrin. Yani vaya hem rûreşiya me Kurdan e û hem jî rûreşiya dewleta Tirkiyê ye. Jineke Kurd anîne Mêrdînê tevlî merasimekî cenaze dibe yani. Derdora wê artêş e, destê wê jî kelepçekirî ye. Yani ecayîp bi bandor e. Binêrin. Eva ya hûn kelepçe dibînin vê derê? Nizanim xuya dike nake van. Yani dewerin şîrove bikin çewa şîrove. Yani kelepçe binêre. Yani ev e ev e dewleta ku em pê re şirigatî dikin. Ev e dewleta ku em bawerî pê tînin. Nizanim. Yani ez miletê me rexne dikim. Ew miletê ku li hember vê prosedûrê ranebe, serî hil nede, xwedî li keça xwe dernekeve. Ya û keça we ji bo we di hepsê de ye. Çawa hûn destûr didin ku ew eskerên dewleta Tirkiyê bi destê kelepçekirî were? Yani ew însana me nikare bavê xwe hembêz bike ya. Ya nikare ferdekî malbata xwe hembêz bike destê wê kelepçekirî ye. Direve ku? Artêşek derdora wî ye. Yani meriv divê bê şîrove bide van dîmenan û ez miletê me rexne dikim. Miletê me helwestekî çawa nîşan bide, dewleta Tirkiyê li gorî wî tevdigere. Baş e, ji bo min ewqas e, ez hema mîvanê xwe bigirim jor. Kak Şer, merheba bi xêr hatî. Gelek spas Bedranê Ezîz, destê te sax bin, bi her hal bi wan dîmenên. Çawanî baş î? Gelek spasiya te dikim. Mirov li kêleka te be, divê pencereya tije ronahî gereke baş be. Nûçeya xemgîn ew dîmenên trajîk yên ku sedsalên berê bi bîra me tîne, bi rastî ne tenê li Bakurê Kurdistanê, belkî di van rojane de ku parêzerekî Kurd yê naskirî, hiqûqnas, mafnas li Îranê di nava Kurdên Xurasanê de hate terorkirin, dîmenê ji wêya gelek xerabtir jî me dîtin. Yanî li her dera ku Kurd hebe hem guherandin veguherandin hene, hem jî dijberiyên gelek antîdemokratîk yên xwedî dîmenên gelekî kirêt, nehez, çewt. Em di aliyê yanî eniya dijminê xwe de dibînîn. Bi rastî bi vane re biratî nabe, bi rastî bi vane re çareserî nabe, bi rastî bi vane re wateya demokrasî û felsefê bê wate ye. Mirov nikare bi vane re bi çi zimanekî bi danûstandinê bike. Rexne û pîşniyar, krîtîk van rojane li dijî dewletên dagirker bi taybet Îran û Tirkiye ku mukemilê yek in wekî te di destpêka bernameyê de got, gelek zêde ne. Pêwîst e partiyên me yên siyasî, gelê me haydar be vane çawa li dijî gelê Kurd bûne yek û li her derê kuştina Kurda bo wan wek karekî pîroz tê dîtin. Çi li Rojhelat çi li Bakurê Kurdistanê. Elbete ev berdêlane, ev bedîlên giran jî wiha vala naçin. Dijmin dizane ku Kurd çi hêzeke mezin ya alîgirê demokrasiyê û guherandinên baş in ku di xizmeta doza mirovahiyê de bin. Ewane du rêbazên li dijî yek in. Yek wiha dimeşe, yeke din rast dimeşe. Kurd li ser rêya rast in. Ez bawer im rêya rast ji hêla dinyayê ve tê dîtin. Belê. Emana îşev dixwazim behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, Xorasanê, ana rewşa dawî li wê derê çi ye? Em zanin şexsiyetên me yên hatine terorkirin, eger tu hinek malbatê bidî naskirin, behsa şexsiyeta wan bikî, dewleta Îranê li pey çi ye û Piştre jî ev entegrasyona ku em behs dikin ya ku Tirkiye behs dike li Îranê çawa pêk tê, li Rojhilatê Kurdistanê çawa pêk tê, bandora vê pêvajoyê li wê derê ew ê xwe bide der nede der, kerem ke. Tu dizanî li Xurasanê li bakurê Îranê gelek Kurd hene nêzîkî 300 sê milyona û 500 sal berî niha beşeke mezin ya Kurda bo wê derê ji Rojhelatê Kurdistanê û hendek jî ji beşek ji Bakurê Kurdistanê hatine koçberkirin bê hêcet û sedemên cuda cuda. Piştre ez dikarim behsa wan sedema bikim. We Piraniya Kurdên wira bi kurmancî diaxivin. Ama kak şar 3 milyon ne Kurd ne hemî ne Kurd in 3 milyonê Xurasan. Hemû ne ne yanî gelek milet hene li wê derê. Wilayeteke gelek pir nifûs e lê di wê wilayetê de yanî di nava Xurasanê de di sê wilayetên Xurasanê de 3 milyon nêzîkî 3 milyona Kurd hene. Kurdên berê yê xwecîh jî hene. Çunkî di leşkerkêşiyên Nadir Şah de Kurda li gel Nadir Şah ku padşahekî çûne Hindistanê jî. Eger Îran hilweşe yani îcab meriv dikare Kurdistanekî serbixwe li wê derê jî ava bike. Zaten di gelek jêdere de berî çend roja jê min got yanî Kurdistana Xurasanê heye di gelek gerîde gerî gerîdokên biyanî ku hatine Ew herêm, ew navçe, ew erd bi wek Kurdistana Xurasanê jî bi nav kirine. Îca Xusro Elî Kurdî 46 salî bû, berî çend roja hate şehîdkirin. Bi şêweyekî ku weke jehr xistibine nava xwarina we an vexwarina we di dawiya saetên kar de di bîroya xwe de dema diçin dibînin ketiye û li devê wî û guhên wî û difna wî yanî pozê wî xûn derketiye yanî zarbeyên giran lê dane. Mirovekî gelek hêja bû, hiqûqnas bû, wekîlê payebilindê dadgehên Îranê bû û ji hêla din jî çalakvanê mafa mafê mirova li hemû Îranê bû. Karê ku giring wî kir ew bû ku wekaleta gelek girtiyên siyasî û her wiha ew kesên ku di şoreşa Jin Jiyan Azadî de li dijî dewleta Îranê serî hildan, piraniya wan yên wê herêmê miwekilên wî bû. Ber wê hindê jî ku heq û hiqûqê wan diparast, gelek cara Xusro, Doktor Xusro Elî Kurdî wek hate girtin, hate sirgûnkirin û gelek cara jî ew mehrûm kirin ji karê wekaletê. Li Meşhedê kar dikir yanî deftera wî. Sedema mirina wê dewleta Îranê wek sekna dil yanî sikteya dil dane diyarkirin. Lê eva ji hêla gelek ji wekîl û hiqûqnas û wekî din çalakvanên mafê mirova û her wiha ji hemiya giringtir birayê wî Doktor Cewad Elî Kurdî ku hiqûqzanekî naskiriye li Îranê û parlamenter bû di salên berê de, ew ew şahidên ku ew tiştên ku piştî mirina wê têne dîtin gumaneke mezin têxine ser awayê mirina wê çima ji ber ku hem xwinrêjî li difna wê û devê wî û guhên wî çêbûye hem jî hema piştî mirinê 16 kamîreyên medargirtî yên di nava deftera wî de ji hêla hêzên emniyetî yên dewleta Îranê hatine wek dibêjin birin we niha jî hêjta nedane malbatê. Ber wê hindê jî Doktor Cewad Elî Kurdî gotiye eger yek saniye jî ji wan dîmena bête xerakirin ez ê heta wek dibêjin UNê û Parlimana Ewropa û saziyên ku li ser mafê mirova di civaka navneteweyî de disekinin, ez ê wê şikayetê heta wira bibem. Çima ev mirin meşkûk e yanî şubhe tê de ye? Ji ber ku di salên berê de jî ew qetlên zincîreyî yanî qetlên kuştinên aktîvîstên ku li dijî Îranê xwedî nêrînên cuda bûn gelek çêbûn. Ber wê hindê jî ev awayê kuştinê reaksiyonên gelek berfireh di nava dijberên Komara Îslamî de çêkirine û ji wê giringtir jî rêxistinên mafê mirova dibêjin gereke lêkolîneke serbixwe ji hêla rêxistinên navneteweyî ve li ser kuştina, li ser awayê mirina Doktor Xusro Elî Kurdî bê kirin. Merasimeke mezin ya heftrojiya mirina wî li Mizgefta Xedîr ya bajarê Meşhedê Bû sebeb ku dîsa dewletê hêriş kire ser kesên ku beşdar bibûn ku bi hezaran kes bûn û di wê derê de jî gelek slogan yanî dirûşmên li dijî dewletê bilind kirin wek Bijî jin jiyan azadî mirin bo dîktator û ev jî bû sebeb ku gelek kes bêne girtin û desteserkirin ku rojên pişt re Nergis Mihemedî û gelek kesên din jî ku xelat wergira xelata aştiyê ya Nobelê ye heta niha ew û Doktor Cewad Elî Kurdiyê birayê Doktor Xusro û gelek kesên din hatine girtin. Xusro. Zarokek bû di dema ku du sal bû bi bavê wî û mamê wî di şerê Îran û Iraqê de hatine kuştin. Alîgirê şoreşa Keska bû li Îranê ku li dijî hebûna dîktatorekî weke Xamineyî bû we wekaleta xwe dema ku xilas kir jî Dengê dengê te çû Belê. Kakşar. Belê dengê min heye niha. E. Belê. Û wekaleta xwe bi ewê dest pê kir bi parastina girtiyên siyasî yên ku hatibûne ji hêla dewletê hatibûne girtin da dest pê kirin. Ber wê hindê jî hema di dema ku ders dixwand ji hêla dewletê we ket bin zextên giran. Çima deng çûye nizanim. Xwendina xwe ya bilind xilas kir ema ji hêla interneta te kêm e. Belê. İnterneta te pir zayîf e dengê te nayê. Aha hat nû hat. Belê. Tu niha ekranê dibînî û fotoğrafî wî min da ser ekranê. Belê min dît. Yanî ji hêla dewletê ve wek van xwendevana dihate naskirin ku stêrk li beramberî wî bû. Kesên ku stêrk li beramberî navê wan dihate danîn, ewane ji gelek astengî ji wan re çêdikirin ku nekarin dersa xwe bixwînin. Ema wî pişt re ew çû zanîngeha Azad ya bajarê Tehranê li navendê dersa xwe heta dereca doktorayê xwend lê gelek cara hate girtin û tevî ku babê wê di şerê Îran û Iraqê de û ew mamê wî jî hatibûne kuştin çi cara ew îmtiyaz û ew tiştên ku pêwîst bû bidene wî nedane wî û ber wê hindê jî dema ew nehiqûqî dîtin bi rastî li dijî dewletê sekinî. Bi taybetî di dema Şoreşa Jin Jiyan Azadî de ewî ew dosya qebûl kirin ku gelek ji çavê dewletê de hesas bûn we gelek kesên din jî nediwêran ku wan dosyaya qebûl bikin. Ema hindek kesê din jî ku ew dosya qebûl kirin wek Ebûlfezl Adînexzade, Urfan Rizayî Newayî û her wiha jinek bi navê Fatime Sipêhrî ku gelek meşhûr e ewane ew kes bûn ku di şoreşa Jin Jiyan Azadî de hatine girtin û kuştin an jî Mihemed Husên Sipêrî, Kemal Cehferî Yezdî evane hemû hatine windakirin we wekaleta wan Doktor Xusro Elî Kurdî girte ber xwe ji ber ku kesî nediwêra wan dosya wan wekaleta wan kesane bigirine ber xwe çendîn cara hate tehdîdkirin, gef lê kirin û dawiyê ji mixabin gefên xwe anîne cî û kuştin. Tiştê balkêş ku li vira dixwazim bêjim Bedran ew e ku lîstek niha aşkira bûye ji navê çalakvan û nivîskar û rojnamevan û derhênerên Kurdên Xurasanê bi rêya îstixbarata Îranê ya wilayeta Xurasanê ku hemû Kurd in û gotine vaye me yek kuşt ew ê din jî navê wan di lîsta me de ye. Meselen yek ji kesên ku gelek xwedî bandor e li ser civaka Kurdên Xurasanê, şairekî mezin e, rewşenbîrekî naskirî ye, kesekî Kurdistanî ye, doza Kurda baş dinase, mamosta Elîriza Sipahiyê Layîn e. ku wek rêberekê civata Kurdên Xurasanê tê dîtin, navê wî jî di wê lîstê de heye. Ber wê hindê jî çêkirina bernameyên wiha li ser aşkirakirina ew planprojeyên pîs yên dewleta Îranê yê bibe sebeb ku xelk hişyar bibe. Ew klîpa ku tu niha nîşan diday behsa kurdbûna xwe dike. Deqekî ev deng ez bikaribim bibirim tamam. Belê. Tamam. Deng tune tu dikarî biaxivî. Belê. Ev klîp. Dengê Yelda Ebasî ye ku dibêje ez îro gelekî xemgîn im. Ew birayê wê Doktor Cewad e ku dibêje em Kurd în we mamosta Nemir Xusro Elî Kurdî jî li ser kurdbûna xwe gelek bi israr bû. Ew kes xanima ku destê xwe bilind kirine ew dayika wan e. Dayika wan neviya Gul Mihemed Kelmîşî ye ku di zemanê Şayê Îranê de li dijî wan serhildan çêkirin û pişt re bi rêya hindek xulamok û kesên dora Şayê Îranê mixabin hate terorkirin, hate kuştin. Êca ew binemala Kelmîşî ya ku Doktor Cewad û Doktor Xusro Elî Kurdî neviyên wan in ji hêla dayik ve gelekî netirs in, gelekî wek dibêjin şoreşger in, gelekî kurdperwer in. Dostê min ê nêzîk bû Elî xwe yanî ew li Xurasanê bû ne? Belê ji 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 Kurdên Sebzwarê ne. Li derdora Sebzwarê çend gund 10-12 gundê Kurda hene. Evane ji wir in lê evane li Sebzwarê û li Meşhedê kar û xebatê xwe dikirin. Rewşa wan di warê malî de gelek baş bû. Dewleta Îranê tu daxuyanî neda di derbarê qetilkirina wî de yan jî mirina wî de tiştekî nabêjin. Çima? Daxuyanî dan, dan diyarkirin ku bi sekteya dil hatiye yanî canê xwe ji dest daye. Lê binemal û kesên ku aktîvîst in di warê mafê mirova de hiqûqzan in dibêjin zarbe bi serê wî ketine û berî mirinê ewî hevdîtin hebûye bi du kesa re. Ew du kes kes nizane kî ne li ku derê ne. Niha malbat dixwaze Ew 16 kamîreyên ku di deftera bîroya wî de bûn li derdora malê hemû cî kontrol dikirin, bidene destê wan an jî bidene wan rêxistinên mafê mirova ku lêkolînê li ser bikin, rastiya wan derxînin, lê heta niha dewletê ew filîm nedane malbatê an jî rêxistinên mafê mirova. Ber vê hindê jî gumaneke mezin Heye li ser kuştina wek dibêjin Doktor Xusro Elî Kurdî yanî siyeke giran ya qetla dewletê li ser mirina bi şubhe ya Doktor Xusro Elî Kurdî bûye sebeb ku bi rastî dewlet bikeve bin zexteke gelek giran. Du cara merasima bîranînê bo hate çêkirin. Yek di hefteya wî de yek ji berî çend roja bi hezaran kes beşdar bûn û li wê derê dirûşmên ku dan dewlet gelek gelek tirsand. Yanî tiştê ku di wê derê de ew terorên dewleta Îslamiya Îranê pirreng dike, awayê terora bi şubheya Doktor Xusro Elî Kurdî ye ku berî çend sala li ber problem û muşkilên xwe yên bi dinyayê re, bi Amerîka re, bi Yekîtiya Ewropa re, bi dewletên menteqê re, bi Îsraîlê re hinekî kêm kiribûn. Ema mixabin dîsa dest pê kirin ew qetlên zincîreyî û vê carê jî dîsa bide bi kuştina hiqûqzanekî payebilind yê Kurd yê wek Doktor Xusro Elî Kurdî dane destpêkirin. Îca ev mirin mirineke tije Pirsyar e, tije yanî meşkûk e, bi şubhe ye. Ber vê hindê jî dewlet nizane çawa xwe ji vê meselê xilas bike û niha ku ez bi te re diaxivim piştî ku çendîn cara Doktor Cewad Elî Kurdî ku bi cesareteke bilind li dijî dewletê axivî û dewlet berpisyarê qetla birayê xwe da nîşandan, li gel gelek kesên din hatiye girtin, niha kes nizane li kî derê ye û rewşa wî çi ye û heta wî berî girtinê jî îşare bi du tişta kiribû. Yek wesiyeta xwe nivîsandibû, gotinên xwe bo xelkê, bo Kurda, bo malbatê û bo civaka Îranê dabûn diyarkirin. Wekê din jî ew tehdîd kiribûn bi kuştinê. Yanî dibe ku wî jî yanî bikujin ji ber ku dewletê bi xwe jî çendîn car ew gef lê kirin û vaye girtine kes nizane niha li kî derê ye. Keseke din jî Spîde Qulyan e, Hestî Emîrî ye, Pûran Nazimî ye û Alî Aliye Mitelibzade ye ku ewane jî hemû nexweş in. Berê de jî gelek li dijî dewletê çalakiyên baş kirine û her wiha çendîn kesê din jî bi hêrişên lêdanê, kuştinê, tehdîda ew kirine yanî xistine bin zext û zoreke mezin. Di van rojane de ku Ev rewşa hatiye holê atmosferekî gelek giran yê girtî û tehdîd û gefa li ser civaka Kurdên Xurasanê û her wiha aktîvîstên din yên Îranî tê dîtin. Êdî em nizanîn ka ji vir û şûnda yê çawa be. Ema komeke wekîla yanî parêzera ev qetil mehkûm kirine û gotine em heta dawiyê yê li pişta wê meselê bin ku aşkira bibe û girtina kesên weke Nergis Mihemedî û Doktor Cewad Elî Kurdî jî bi giranî şermizar kirine. Daxuyaniyek wek name dane derve û gotine Nabe kesên ku li pey şoreşa jin jiyan azadî heq û hiqûqê insana parastine weke Doktor Xusro Elî Kurdî gef li wan bêne kirin an jî bêne kuştin. Gelek giring e ku em vê meselê zêdetir raxîne ber çawa ji ber ku dewleta Îranê Piştî ewqas roja du hefteya ku li ser awayê kuştina Doktor Xusro Elî Kurdî derbas dibe hêşta ew filîmên 16 kamîreya yek jî aşkira nekirine û nîşa raya giştiya dinyayê nedane an jî heta di nava xwe de jî belav nekirine. Kakşar di çapemeniya Kurdî de jî ya rastî ez pir min rastî nûçê pir nehatim. Şivan Perwer vîdeoyekî taybet amade kiribû ji bo hem sersaxiyê, serxweşiyê û hem jî bi bîranî rewşenbîrê me. Wekî din ez pir rast nehatim, nizanim çapemeniya Kurdî nas nake meseleyê. Gelo êdî em fêr bûne, em fêrî van Kuştina bûne çi ye mesele gelo? Tu zanê li Başûrê Kurdistanê mixabin ji ber têkiliyên bi dewleta Îranê re behsa meselê qet nekirin. Televîzyonên wan gelekî kêm heta bêjim behs jî nekirin. Aryen TV berî çend roja bernameyek çêkir, xeber di asta yekê de belav kirin û heta di beşa farisî de bername rojnamevan Diyako Muradî ez kirim mêvan bi qasî 30 deqa ez li ser rewşa Kurdên Xurasanî axivîm. Mixabin yanî nabe di vê rewşê de em nebîne dengê Kurdên Xurasanê. Eger sibe hizb û partiyên ku behsa sîstema federalê bo Îranê dikin sîstema federalê peya bibe, hingî beşeke federalê yê eyaleta Kurdên Xurasanê be. 3 milyon Kurd weke te got ne kêm in. Ber wê hindê jî gereke yanî Kurdên Xurasanê neyêne ji bîr kirin. Weke din jî ji bîr neke di berxwedana Kobanê de ji Xurasanê hatin li wê derê şehîd bûn. Di şerê bi DAIŞ'ê re bi dehan Kurdên Xurasanê hatin şehîd bûn. Yanî bêhelwest nîne nisbet bi mesela Kurd li beşên din yên Kurdistanê. Sedemeke tehdîda van rewşenbîr û filîmçêker û rojnamevana jî ew e ku niha têkelî peywendiyên Kurdên Xurasanê bi Kurdên Kurdistanê re zêde bûne. Gelek ciwanên hêja, aqil, têgihiştî di serçopiya govend û davatên ji bo doza Kurdistanê hene. Berî çend roja ez li Vienna bûm di bernameyeke salroja pîrozkirina Tevgera Azadiyê ya PKK'ê de min çend ciwanên Kurd li yên Xurasanê li wê derê dîtin. Gelek gelek bi isrartir in. Hema ez dîtim û hatin. Em hembêz kirîn û xwestin ku têkiliyên me hebin. Kurên gelek têgihiştî, rewşenbîr, zana, haya wan ji mesela heye. Hevalên me ê ji Xorasanê tevlî me bûne, me temaşe dikin. Hema bila îşaretekî, bi silavekî îşaretekî bidin me ku em bizanibin hûn li me temaşe dikin. Hemî hevalên me, temaşevanên me ê Xorasanê hema binivîsînin. Eger îmkanê we hebe, eger hûn bibin abone bawer dikim û ancax dikarin binivîsînin. Kek Şar, eger te gotina xwe xilas kiribe dixwazim te behsa Aryen TV kir. Niha miletê me yê Rojhilatê Kurdistanê li çi temaşe dike? Televîzyonên wan hene gelo? Ji bilî Aryen TV kîjan kanal hene? Ez zanim li me jî gelek temaşe dikin. Lê eger tu hinek behsa rewşa medya, çapemeniya Kurdê me yê Rojhilatê Kurdistanê bikî. Erê, yanî xê berî wê tiştekî bêjim. Di nava partî û hereketên siyasî yên Kurd de, bi taybet di nava PJAK'ê de Kurdên Xurasanê gelek hene, di astê bilind de fermandar in û evane sinûr bi xwe nas nakin. Dema ku filîma û axiftina nivîsa li ser beşên din yên Kurdistanê çêdikin û wekî din jî di gelek konferans û festîvalên fîlm û kongre û çalakiyên Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan û Rojhilatê Kurdistan de Hîç merasimek bi bêy hebûna Kurdên Xurasanê yanî çîna rewşenbîr û rojnamevan û filîmçêkera derbas nabe. Ji ber ku civakeke ku hebûna xwe, kultura xwe, nasnameya xwe parastine û li ser parastina wê jî gelek gelek bi îsrar in. Erê hemû şîe ne ema niha dizanin ku Pirsa Kurd cuda ye ji mesela ol û mezheb. Ragihandina me zêdetir sosyal medya bi rêya Instagramê û Telegramê Kurdên Xurasanê teqîb dikin. Televîzyonên Kurdî yên weke Aryen TV, Rodaw, Kanal Hej jî gelekî tên temaşekirin. Stêrk TV û Ronahî TV jî bi qasî ku ez dizanim têne temaşekirin di nava Ama bala me zêde li ser Xorasanê nine. Pir zêde di çapemen çapemeniya me de cîh nagire. Kurdên Rojhilatê Kurdistanê jî hatine jibîrkirin, tên paşguhkirin weke ji zarokên zarokên ji damariyê kakşa. Mixabin. Ez ê ji wir û pê ve çiqas dest me were em ê cîh bidin Kurdên Rojhilatê Kurdistanê. Ya rastî ez tenê cîh didim nûçeyên êşê. Kengê kolbarekî tê kuştin qetilkirin em cîh didinê. Kengê qezayên trafîkê çêdibin, darvekirin çêdibin, êş çêdibin em cîh didinê. Halbikî em dikarin tevlî şahiyê şahiyê wan jî bibin, merasimê wan jî bibin. Meriv dikare biçe bikişîne jî. Televîzyonê me pir tune ne li wê derê. Yanî niha dest pê kirine, bawerim berî demekê Aryen TV ji bo Kurdên Xurasanê û Stêrk jî bernameyeke wan heye lê zêdetir li dor tiştên kulturî ne siyasî. Ema civaka Kurdên Xurasanê jî niha ber bi siyasetê ve hatine. Tiştê ku dewleta Tirka ditirsîne ew peywendiyên çîna rewşenbîr li gel beşên din yên Kurdistanê hene, yanî Kurdistana Xurasanê li gel çar beşên din yên Kurdistanê û heta têkiliyên wan bi Kurdên Qefqazya yanî Ermenistan, Gurcistan û Rûsyê re. Ber vê hindê jî dewleta Îranê fikir dikir ku li pey derbasbûna 500 sala me Kurdên Xurasanê di nava xwe de helandine, bi rêya ol û mezheb Me ew ber bi xwe ve kişandine, parazvanên sinûrên Îranê ne. Tedî di vî warî de erê gelek keda wan heye li hemberî wek dibêjin dagirkeriya Efxana di sedsalên derbasbûyî de ya Turkmena ya miletên din yên wê herêmê. Kurda sinûrên serxwebûna Îranê parastine. Sedemeka koçberkirina 5000 mala berî 500 sala jî ew bûye. Ema ev nayê wê manayê ku li pey 500 sala nasnameya xwe, zimanê xwe, stranên xwe, hunera xwe ji bîr kirine. Gelek hunermend û nivîskarên mezin di nava Kurdên Xurasana de hebûne ku bûne olgo û nimûne bo hunermendên din yên Îranî. Misal ez mînakekê lê bo te bêjim. Hunermendeke Îranî heye ku bi Kurdî jî dibêje, navê wê Sîma Bîna ye. Berî çend sala li Kolnê min hevpeyvînek pê re çêkir. Min got tu çawa bûyî hunermend? Got jineke Kurd hebû bi navê Nene Qemerûnî dihate mala me def lê dida, stranên Kurdî digotin. Sebeba yêkê ku ez ber bi hunerê bi dinya hunerê ve hatim ev xanime bû û tabloyek jî kişandibû belko Sîma Bîna tabloya jî dikişîne, şêwekariyê jî dike weke te Bedran tabloyekî bi defê jineke sergirtî jî got ev tablo jî Navê wê car dibêje ji kerema xwe re? Navê wê Nene Qemerûnî û piştra jî hunermendeke navê Sîma. Navê Sîma Bîna belê hunermendeke naskirî ye gelek stranên Kurdî jî bi Kirmancî gotine. Di warê folklora herêmê de yanî ya Xurasanê de hem bi Farsî hem bi Kurdî gelekî xizmet kirine, kitab nivîsandine heta kitabek tenê li ser awayê gotina laylayiya yanî dema dayik li dergoşa xwe laylayiya dibêje bo zaroka tenê kitabek li ser wê bi nota û stran bi kurmancî bi tirkmenî û bi farisî nivîsandiye. Yanî xanimeke ku gelek gelek têgihiştiye di warê hunerê de. Piştra hunermendeke din hebû digotinê Bano Şêrwanî, Bano Şêrwanî Sîma Bîna digot dengê wê deng Belê heye niha emrê wê 80 salî ye mixabin hindek nexweş e. Na na min got ev fotrafê tu li ser ekranê dibînî ew e ne Sîma? Belê ewa Sîma Bîna ye. Belê destê te sax bin. Ewa Sîma Bîna ye û tu dibînî kincê wê jî piranî yê herêmên Kurdên Xurasanê ye. Gelek stranên Kurdî jî dibêje. Êcar ez bêjim yanî Sîma Bîna her wiha dema min got tu hunermendên din yên Kurd kê dinasî? Got ez Şivan Perwer dinasim û wekî din jî hunermendeke din ya Îranî heye navê wê Humeyra ye. Dema jê dipirsin tu di bin tesîra kê de bûyî hunermend? Dibêje hunermendeke Kurd heye li Xurasanê navê wê Banu Şîrvanî ye. Dengê min zêde li ser dengê wê ye. Dema min Sîma Xanimê pirsî ka tu ji hunermendên Kurda kê dinasî behsa geleka kir lê got dengê Bano Şîrwanî dengê çiyayên Kurdistanê ye. Ew qêrîn û hawarên wê nîşan diden ku êş û elemên wan yên dîrokeke dûr û dirêj in. Yanî xanimeke gelek rewşenbîr ew hevpeyvîna min pê re hişta maye. Îca hunermendên Kurd bûne mînak di qada hunerê de jî bo gelek hunermendên Îranî jî. Heta Dayika mezintirîn hunermendê Îranî Şeceriyan jî dayika wî jî Kurd e û ber vê hindê jî hatiye gelek ca hindek stranên Kurdî jî gotine. Êca di qada hunerê de Kurdên Xurasanê zimanê xwe, hebûna xwe, nasnama xwe parastine. Mamosta Kerîmullah Tewehidî bi dehan kitab li ser Dîroka hereketa Kurda ji Kurdistanê ber bi Xurasanê nivîsandine û berî çend sala jî ço Başûrê Kurdistanê. Mamosta Elîriza Sipahî ço konferansekê li Bakurê Kurdistanê û rejîsorên me li wê derê gelek hene, gelek kar dikin, xebatê dikin û peywendiyeke xurt niha di navbera Kurdên Xurasanê û Kurdên Kurdistana mezin de çêbûye, çi di qada siyasetê de, çi di qada çandê de, çi di qada hunerê de, ev peywendiyane bûne sebeb ku dewleta Îranê gelekî bitirse û dest bi terora insan û mirovên me yên mezin û zana bike ku ya yekê ev kuştina mixabin ya Doktor Xusro Elî Kurdî bû ku îşqeke wî ya gelek mezin bo doza Kurdistanê hebû. Em gelek ca bi telefonê bi hev re diaxivîn. Digot hesreta min e ku ez rojekê biçim Rojavayê Kurdistanê ez li wê derê Kurda bibînim û xizmeta wan bikim di warê avasaziyê de, di warê hiqûqî de, di warê nasandina Kurdên Xurasanê de. Tiştê balkêş ku. Li ser xerîtê dibînî ev temamî Xurasan e? Belê ev ev wilayeta Xurasanê ye ku bi qasî hema bêje hemû Iraqê ye. Lê niha kirine sê îyalet yanî Xurasana Bakur ku piranî Kurd in, Xurasana Başûr û Xurasana Navendî ku navenda wê Meşhed e. Li Meşhedê bi xwe jî 500,000 Kurd zêdetir hene, saziyên wan hene û piraniya Kurdan niha li wilayeta Xurasana Bakur in, niha kirine sê wilayet. Yek li vê dirê, yek li Belê. Yani eleqa wan Kurdistanê tune ye, normal coğrafyekî pir berfireh e. Gelek dûr in, belê, gelek dûr in. Lê gereke bêjin ew xerîta te nîşan daye hemû Kurd nînin. Faris tê de hene, piranî Faris in wilayet. Ema meselen Meşhedê nêzîkî 6 milyon insan tê de ne, ji vane nêzîkî 500 600 hezara Kurd in yê din hemû piranî Fars in. Merqeda Îmam Rizayê tê de ye ku navendeke olî ye bo şîeyên dinyayê. Kurd jî li wê derê hene. Îcar eger em bêne ser rewşa Îranê bi giştî di van demên derbasbûyî de di her warî de ku tu hesabê bikey tema tenê mesela Qezaya bi ereba nîne ku rojê hezaran kes têne kuştin an sedan kes têne kuştin, qeza têne kirin. Tenê ew nîne. Mesela êdî hewa jî xelk nikare nefesê jî bikişîne. Xelk nikare bimire jî ji ber ku erdê ku dikirin bo mirinê jî hind giran e dibêje bila em êdî nemirîn. Zane? Yanî wekî din di warê aborî de yanî meselen qîmeta şeş hêka bûye 300,000 tumen. Îca tu hesab ke eger meaşê mehane yê karmendekê 15 milyon tumen bin, eger şaneya hêrkekê şeş tê de bin bibe 300,000 tumen tu hesab ke standarda jiyanê di çi rewşê de ye. Di warê siyasî de jî çi dîplomasiya derve çi hundir xelk gelek di bin zext û zoreke mezin daye. Dewleta Îranê niha herî dawiyê rêxistina ku li ser bombeyên nukleerî disekine çone Îranê izin nedan ew ciyên ku Îsraîl û Amerîka bombaran kirin bibînin û kes nizane ew uranyuma ku hatiye hilbirîn bi qasî 400 kîlo ye niha li ku derê ye yê çi bikin. Şerekî veşartî di navbera Amerîka, Îran û Îsraîlê de heye. Îran bi lampeke vemiryayî siyasetê dike, xwe çavê xwe li gelek tişta digire bo ku ew sê salên desthilata Trump derbas bibin, naxwaze şerekê din li dijî Îsraîlê bike. Ew xerîta te nîşan da 31 wilayetên Îranê ne ku ew ew ciyê ku te flaş daniye se ew Rojavayê Îranê hemû Kurd in. Rojavayê Îranê hemû Kurd in. Xeyrî Kurdên Xurasanê jî ew ciyên ku me li îyaletê nîşan dan. Yanî mirov dikare bêje di nava grûpên etnîkî de yên Îranê yanî Azerî, Fars, Bextiyarî, Lor, Ereb, Belûç, Mazenî, Gîlek û grûpên biçûktir yên weke Tat, Kurd grûpa herî aktîv di qada siyasetê de çi li dewra Sefewiya, çi li dewra Qacariya û çi li dewra Pehlewî û di 47 salên temenê hikûmeta Îranê ya îro de jî miletê herî serzindî di qada xebatê de li dijî dewleta Îranê sekiniye û herî dawiyê jî tu dizane ew şoreşa jin jiyan azadî bêtir ji hemû bûyerên dijberî dewleta Îranê, hikûmeta Îranê lerizand. Îca di warê siyasî de niha dewleta Îranê çi rê li ber nemane, zext û zoreke gelek mezin di nava sinûrên xwe yên siyasî de li dijî dijberê xwe raberî xelkê dike. Ber wê hindê jî tu dibînî di raporta mafê mirovan ya UN'ê de dewleta Îranê di qada binpêkirina mafê mirova û girtina rojnamevana de dikeve radeya 174 a. Yanî di nava 200 û çend dewleta de binêr dikeve qada. 174 de yanî nisbet bi sala derbasbûyî vê demê dîsa binpêkirin zêde bûne û herî zêde girtiyên siyasî ku di zîndanên Îranê de ne balkêş e ku Kurd in di nava grûpên etnîkî de. Di nava grûpên olî de zêdetir Bahayî ne. Bahayî jî oleke cuda ye dijî şîetiyê ye, dijî sunîtiyê ye. Ew niha di zîndana de ne. Lê Balkêş e ku tevî ku piştî yanî beriya Kurda hejmara herî zêde Faris û Azerî ne, Kurd di dereca sêyê de cî digirin, herî zêde girtiyên siyasî di zîndanên Îranê de Kurd û Belûç in. Yanî gereke em Belûça jî ji bîr nekein. Ema dîroka dijberiya Belûça bi qasî ya Kurda dewlemend nîne li dijî Yanî ew xebatên ku li dijî dewleta Îranê kirine. Van salên dawiyê bi taybetî piştî şoreşa Jin Jiyan Azadî aktîvîteya Belûça li dijî dewleta Îranê zêdetir bûye û Kurda jî ji xwe re weke mînak didene diyarkirin. Di demeke nêz de Di warê aborî de dibe ku înficarek li Îranê çêbibe. Çimkî qîmetên tiştan ne bi rojan e, belku bi dana roja yanî sibê qîmeta tişta goşt qîmetek e, êvarê dibe qîmeteke din. Yanî meselen kîloya goşt, goştê sor niha zêdetir ji milyonekê ye. Îca tu hesab bike kesek ku meselen meaşê wan herî zêde 15 milyon be û di navbera 10 heta 15 milyona bê û biçe yê yê çawa bikarîbin debara jiyana xwe birêve biben. Rejîm niha di bin zextên gelek giran de ye. Eger şerekî din biqewime, îhtimala têkçûna dewleta Îranê, têkçûna rejîma Xamineyî ya dîktator Baş e. gelek gelek zêde ye. Dikarî ji min re terîf bikî niha Ev der Urmiye li vê derê ne, ew ciyê flaş ez nîşan dikim. Ew Urmiye ye, ew ez behsa wilayetên Kurdistanê bo te bikim. Urmiye wilayeta yekê ye, bakurê rojhelatê Kurdistanê ye. Pişt re tu têy Senendecê, wilayeta duyê. Na ev wilayeta Urmiye, West Azerbaycan dibêje ne jê re? Belê, ew bi qanûnî dibêjine West Azerbaycan Azerbaycana Rojava lê piranî zêdetirî 73 prosent da hem erd hem ax Kurd in. Çend prosent jî Asûrî ne yê din jî Azerî ne. Lê ji ber ku di warê şîetiyê de mezhebê dewleta navendî û Azeriya yek e, piranî dem û dezgahên dewletê li wilayeta Urmiyê dane destê Azeriya. Azerî jî alîgirê dewleta navendî ne. Wilayeta duyê Sine ye, yanî tenê wilayeta ku jê re dibêjin Kurdistan. Ev West Azerbaycan dibêjin Urmiye nêzîkê Geverê ye, nêzîkê Heqarî ye. Belê hem hem sinûr e li gel sê wilayetên Bakurê Kurdistanê. Ji Geverê dest pê dike heta Serhedê diçe Iğdırê. Belê heta Çiyayê Agirî, heta wilayeta Wanê û ya Agirî belê. Evane Ev Serhede heta Geverê temam. Belê evane piranî Kurd. Wilayeta duyê wilayeta wilayeta Erdelan e ku Îran tenê ji wê wilayetê re dibêje Kurdistan navenda wê Sine ye. Sine bajarekî gelek niha di warê wêje û hunerê de gelekî dewlemend e di Îranê de. Lê di qada siyasetê de niha bajarê yekê ku piştî Newroza îsal reng û rûyê xwe nîşan da Urmiye ye. Wilayeta sêyê Kirmaşan e Bedrancan. Ewa sor. Cihê sor belê. Wilayeta din Îlam e. Ev wilayetane Ama teqabulê ku derê dike gere tu navê bajarê me ê Başûrê Kurdistanê jî bibêjî yanî mesela Kirmanşan nêzîkê ku derê ye Helepçe ye gelo? Nêzîkî Kirmanşan nêzîkî Helepçe û Xaneqîn wan ciya ye. Nêzîkî Silêmaniye, Senendec nêzîkî Silêmaniyê û Merîwan nêzîkî Silêmaniyê ye. Wekî din jî wilayeta Îlam heye, êdî tê hemsinûr e li gel Loristanê, li yanî li gel Loristana Rojhelatê Kurdistanê, ew jî li gel wek dibêjin li gel Başûrê Kurdistanê yanî Başûrê Kurdistan Başûrê Başûrê Kurdistanê. Kakşar ew miletê me ê Mendelî. Kurdbûna xwe qebûl dikin gelo? Belê belê yek ji navendên herî aktîv yên Kurdîniyê doza Kurdistanê niha Îlam e. Senendeş ku behs dikem, Kirmaşan jî ku yanî wilayeta herî mezin yanî bajara herî mezin yê Kurdistanê Kurdnişîn Kurd ew in bi Kelhorî, Goranî û Lorî û Lekî diaxivin. Piraniya Kurdên Îlamê Lek in, ew jî zaraveyeke zimanê Kurdî ye. Tê de serhildanek jî çêbûye. Serhildana Qedemxêrê di salên derbasbûyî de hem Loristanê hem Îlamê. Yanî weke din li Hemedanê, Zincanê, li Qezwînê jî Kurd gelek hene. Nêzîkî zêdetirî milyonekî Kurd li navendê ne. Civaka Kurdên navendê yanî Tehranê Ama ne axa Kurdan e. Ev Qazvîn ne axa Kurdan e yan tenê Kurd surgîn wê derê bûne gelo? Ne. Te dît Xurasan cihê ku Kurd lê ne axa Kurda ye. Lê ew 4-5 wilayetên ku min got Loristan, Îlam, Kirmaşan, Erdelan an jî Sine û Urmiye ew axa Kurdistana yekemîn împeratoriya tarîxa Îranê de berî Hexamenşiyan jî împeratoriya Mad bûye ku paytexta wê Hegmetan an jî Hemedana îro ye. Li wilayeta Hemedanê meselen gelekî Kurd hene. Bajarekî weke Esed Abad hemû Kurd in. Yanî di nava bajêr de jî hejmareke zêde ya Kurda heye. Şûnewarên ku li Împeratoriya Med jî mane piranî Kurd in. Îca eger tu bêy xwarê nêzîkî Xelîc yanî Xelîcê Erebî an jî Farsî li wê derê jî hejmareke gelek rûniştvanên Kurd hene. Fars. Heta diçe heta diçe Belûçistanê, heta diçe sinûrên, heta li Belûçistanê jî gund hene, cî hene ku he xalis Kurd in, yanî Kurd. Ev der. Belkî tu belkî tu bipirsî sebeba ku ewqas Kurd belav bûne li Îranê çi ye? Sebeb ew e ku di dirêjahiya 500 salên derbasbûyî de Kurda tim û tim ji bo wergirtina mafên xwe yên ziman, huner û heta serxwebûna xwe serhildan çêkirine. Ber wê hindê jî gelekî hatine dûrxistin, gelekî hatine qetliam, gelekî li dijî Kurda hatine kirin. Bi taybet di dewra Sefewî û Qacariya de li menteqa Mukriyan û menteqa Kurmancnişîn û li menteqa Kirmaşan, Îranê gelekî serhildan hatine serkutkirin, qetliam çêbûne. Bipirsim navê derê sê me me gotibû sê Xorasan hene. Süd Başûr Xorasan, ev Razavî Xorasan û Nord yanî Bakur Xorasan he. Belê, Kurdên Bakurê Bakurê Xorasanê piranî Kurd in. Bakurê. Belê, bajarên weke bajarên weke Bicnûrd, Şêrwan, Qoçan, Carekî hate gotin dewleta Îranê di zemanê xwe de ji bo ku van Kurdan li hember Tirkan yan jî Turkmenan yan jî nizanim miletê ku wê derê êriş dikirin weke mertal bikar bîne birin li wê derê bicihî kirin. Çiqas rast e ez nizanim. Binêr dema ku Kurd hatine sirgûnkirin ewa pirseke gelek girîng e, destê te xweş bin. Dema ku Kurd li Kurdistanê yanî li Bakur û li Rojhelatê Kurdistanê Li pey serhildanên mezin yê ku çêbûn li wê derê li dijî dewleta Sefewiya, bi du hêceta Kurd surgunî bakurê Îranê kirin, Xurasanê kirin. Yek ji ber sebeba olî, mezhebî ku Elewî bûn piranî Kurdên ku hatine surgunkirin, lê sedema giring wê demê paytexta Sefewiya Isfahan bû. Efxanî û Tirkmen heta Isfahanê dihatin, namûs û kerameta Îraniya binpê dikirin, kesî nedikarî dewleta Îranê li hemberî wan li ber xwe bide an jî pêşiyê li wan bigire, talana wan, kuştar û qetliama. Lê dema ku 50,000 Kurd birin li wê derê bi cî bikirin, êdî ew talan û Dagîrkeriya Tirkmen û Efxana ya miletên din jî li dijî Îranê û serxwebûna Îranê hate dawiyê. We piştî ku Rûsa jî bi hindek peymanên cor bi cor hatin hindek axa Îranê girtin, gelek Kurd jî ketine nava axa Sovyeta berê. Niha meselen Fîrûzkû, Fîrûzkû bajareke ku gelek Kurd tê de ne. Lê di nava sinûrên. Cumhuriya Turkemenistanê de ye lê ew peywendiyê di navbera wan û Kurdên Xurasanê de hêşta jî mane. Yanî mamostayên weke Kelîmullah Tewahidî dibêjin eger Kurd nebûna dewletek bi navê Îranê nedima û dewleta Îranê yê tar û parçe kirana let let bikirana lê Kurd parazvanên sinûrên Îraniyê Îranê ne. Heta peyva a Îran a Îran jî ji navê Kurda tê yanî ji navê Arya tê. Ji ber ku Îran yanî cîwarê Aryayî ya. Em hinek wexta xwe jî kontrol bikin ez pirsekî jî bipirsim paşê em mijarê biguherînin çunke dixwazim behsa berhemê te û çalakiyek te jî heye. Ev li ser hin nexşeyan em dibînin ku Kurdistan heta Kuweytê jî diçe. Ev der Kuweyt e li vê derê û cihê ana ez nîşanê we didim. Xuzistanê Kurd hene li wê derê? Xuzistanê gelek Kurd hene belê yanî Lor hene. Bajarê yekê ku neft li Îranê lê derket Mescid Sileyman e. Yekemîn car Bextiyarî û Lor in yanî cuzekî axa Kurdistanê tê hesabkirin li gor ew dîroknivîsên weke Vasilî Nikîtîn dema ku Lora wek Kurda dihesibîne. Eger Lor jî wek Kurd bêne qebûlkirin belê heta deryayê Kurd hene. Sedema dagîrkirina Efrînê ji hêla Erdogan yek jî ew bû ku Dizanîbû ku li wê derê axa Kurdistanê digehe Behra Spî, ber wê hindê jî hatin meselen Efrîn dagîr kirin. Îca axa Kurdistanê berfireh e, gelek mezin e. Piştî Bakurê Kurdistanê hejmara herî zêde ya axa Kurdan Rojhelatê Kurdistanê ye û niha jî bi rastî navendeke aktîv e li dijî dewleta Îranê. Eger Alogoreke mezin çêbibe ku dewleta Îranê têk biçe, nefeseke mezin yê bikeve ber hereketa demokrasîxwaziyê ku ji hêla Kurda serkêşî jê re tê kirin û dibe ku statuya sêyê piştî Başûr û Rojavayê Kurdistanê Rojhelatê Kurdistanê be. We Amerîka û hêzên din jî viya dizanin. Ber vê hindê jî gelek giring e ku partiyên me yên Rojhelatê Kurdistanê niha de stratêjiya xwe diyar bikin, hevgirtinekê di navbera xwe de çêbikin û stratêjiya xwe diyar bikin ku sibe eger alûgor çêbûn yê ku herî zêde 80% Bihayê siyasî di qada çekdarî yanî leşkerî û siyasî de yê ji wan re bê diyarkirin yê aliyê Kurd bin. Çimkî Kurd li Îranê ji hemûya amadetir in. Eger tu dixwazê tu dikare peyama Mamosta Şivan Perwer jî em guhdar bikin di kanala te de bê guhdarkirin bo Kurdên Xurasanê. Temaşevanên hêja, temaşevanên li raserî dinyayê, gelê Kurd, gelê Kurdistanê, Kesê ku mirovantiyê ji bo her kesî heq dibînin û rast dibînin, demokatên we baş. Gelek bûyer li her hêlê dinyayê çêdibin, rast e, civat car heyî rê li hev digirin, zehmet û êşa didin hev. Lê zehmet û êşa ku bi serê miletê Kurd de hatî bi rastî bi serê pir mileta de nehatiye. Kurd ji welatê xwe derbeder bûne, zindan bûne, şehîd bûne. Sed sal e bêtir li kij herêmê hilperînek, serhildanek çêbûye li Kurdistanê bi tevaya rêberê xwe gelê xwe ya hatine nefîkirin, ya hatine bidarxistin, ya hatine zindankirin. Gelê Kurd gelekî kevnar e, gelekî şûnwar e, gelekî xudanê şahrezayake dûr û dirêj e, gelekî mezin û berfireh e. Lê li hemberê miletê Kurd bêûjdanî û bêmerhemetiyake gelek mezin heye. Yanî yên xwe bi ola û bi xweda, bi rehma xwe didin pêş û xwe bi xudan ûjdan şanî didin, mixabin bê rehm û bê ûjdan û bê ol in xuda nenasin vana rastî. Ji ber ku her mirovê hat dinyayê hele civat xudanê berhemê ê dîrokî, ziman, çand û xudanê gelek. Berhemê hêja ku xizmeta mirovantiyê kirine miletê Kurd. Miletê Kurd xudanê Mezopotamya û Anatolya ku dibêjin şahrezaya merivantiyê ji vir derhatiyê. Lê tiştê îro bi serê vî miletî de hatî rastî nayê kişandin. Serê vî miletî de her gav li her hêlê heta vê gavê çawa biqedînin, bi antîpropaganda, bi asîmîlasyona, bi şer, bi zorbaziya çawa dawiya vî miletî bînin ser hatî kirin. Gelê me ji ber va meselan derketine Gurcîstanê, Ermenîstanê, derketine Kazakistanê, derketine Kirgizîstanê, Rûsya, Amerîka, Kanada, Awustralya, heta New Zelanda, li gelek hêlê dinyayê û bêtirê xwe li Ewropa belkî zêdetirî 10 milyon Kurd derbeder bûye. Ji ber motîf û şêweyên siyasî û xirabî, mixabin wisa bûye. Gelek kesê me jî dibêjin Kurdê Kurdê li dûrî welat li rojhilatî Îranê jê re dibêjin Xorasan. Xorasan şûnwarekî Kurdayî jî ye. Kurd berê jî li wir bûn lê vê dawiyê Kurdê Serhedê, Kurdê Şikak, Kurdê Bakurê Kurdistanê ji ber zehmeta û êşa û êrîşê dewleta gelek kes jî derbeder bûn çûn wê deverê lê mala wan ava hew qaş zimanê xwe ji berhemê xwe civatî ji çanda xwe ji welatê xwe hez dikin hemû hesreta wan Kurdistan e ji bîr nekirin û li xizmetê ne. Em car car li gel wan têkildar dibin, silavê me ji hev re diçin tên halê hev jî dipirsin gelek Kurdistanî ne, gelek welatî ne û ji ziman û çanda xwe pir hez dikin, xebat û xizmetê jî dikin, him têkiliya wan bi Kurdistanê re him jî li wê rê komale û komekê wan hene. Lê vê dawiyê ew kesên xizmeta gelê xwe dikin nav miletê xwe de nav û dengê wan derketî hatin naskirin, însanê welatperwer, baş, têgihiştî, hiqûqnas, rast weke mamosta Doktor Xusro Elî Kurdî, birayê wî Doktor Cewad Elî Kurdî vana nav Kurdê me yê Xorasanê de naskirîne lê mixabin em gelek xemgîn in, gelek xemgîn in ku kesekî weke mamosta Doktor Xusro bête şehîdkirin. Mamosta Doktor Xusro Kurd bû lê Kurdekî azadîxwaz û aştîxwaz bû, Kurdekî xizmeta mervantiyê dikir, ne dijî çi kesa bû. Derdê xwe bû ew jî wek her miletî miletê xwe bibe xwedanê mafê xwe. Lê mixafin şehîd kirine. Ez silav û rêzê xwe ji bo malbata Mamosta Doktor Xusro dişînim. Bila serê gelê me sax be. Bila serê malbata wan sax be. Serê gelê me li Xorasanê sax be. Serê gelê Kurdistanê sax be. Em li gel we ne. Em ji we hez dikin. Em li gel doza we ne û em ji bîr nakin xwîna memosta Doktor Xusro Elî Kurdî nayê jibîrkirin û naçe. Gelê Kurd wê lê xudan derê heta Kurdistan şên dibe. Heta Kurdistan şên dibe. Em li gel we ne. Silav û rêzê me ji bo we. Çav û destê we maçî dikin. Gelê me yê hêja ku li Xorasanê jî hewqas qedirnas û qedirşînas û welat û miletê xwe hez dikin. Silav û rêz ji bo we. Bi vî şiklî mala te ava û tu jî bûyî alîkar ji bo ku dengê Şivan Perwer hinek belav bibe. Bedran dixwazim bêjim carekê di Clubhouse-ê de min mamoste Şivan min daxwaz jê kir ser daxwaza gelek rewşenbîr û hunermendên Kurdên Xurasanê. Mamoste Şivan hat malê cem min û bi rastî Ew awayê pisyarên wan û helbestên ku bo mamosta gotin û. Ew bandora hunera mamosta ser hişyariya ji xewê rabûna Kurdên Xurasanê hinek kesan mînak dan ku îro navên giran in di nava civata Îranê bi giştî yanî bi taybetî di nava Kurda de. Ez ji dil spasiya mamosta Şivan dikim. Di vê rewşê de gelek kesên ku peyam bo me dan wexta di Instagramê de me belav kir gotin ku ew awayê yanî axiftina mamosta Şivan weke ku birîna me ya giran kewand. Ber wê hindê jî gelek spasî kirin. Ez jî spasiya wî dikim. Em li bendê ne ku rojekî mamoste Şivan Perwer bibe mîvanê me û vê derê ez û te bi hev re em pirsan jê bikin û ew jî tevlî cemîeta me bibe û hevalê me jî jê pirsan bikin. Çawa ku carna em bi mîvanê xwe re dikin. Niha tu eger bikaribî behsa çalakiya xwe ya dawî bikî hema wisa sê deqê me hene. Tu nava sê deqa de behsa danasîna pirtûka te heye bawer dikim tu behs bikî kêfxweş dibim. Belê. Roja 19 mehê yanî roja înê saet şeşê êvarê li pirtûkxaneya navendî ya bajarê Düsseldorfê kitaba min ya Prensesa Bê Tac û Text Eyşeşan cara sêyê tê çapkirin. Vê danasîna kitabê Almanî çêdikin. Rewşenbîrên Almanî û sindîkaya rojnamevana û wekî din jî hevalê min ê gelek gelek ezîz Egîd û Yilmaz Seydo jî hevkar in. Kitab danasîna kitab e. Piranî hunermend û rewşenbîrê me yê bên. Ez dixwazim kesên ku li Nordrhein-Westfalen in wextê wan hebe bên guhdarî me bikin ji ber ku Almanî ne jî Almaniyek meselen dibîne ku Eyşeşan hunermendek e. Carekê pirs kirin gote ev hunermenda Hollywoodê ye min got ne hunermendeke Kurd e got reng û riyê wê û ew wek dibêjin dengê wê û Ewane rengê hunermendên navneteweyî diden. Eyşe Şan piştî 29 sala îsal me cenazeyê wê birin Amedê li kêleka dayika wê veşartin. Keda Eyşe Şanê tarîxa hunera Kurda de gelek mezin e. 57ê dest pê kir heta 1996ê we wesiyet kiribû ku li Kurdistanê bê veşartin. Xanimeke têgihiştî bû di qada hunerê de û di qada siyasetê de jineke serhildêr bû. Ber wê hindê jî qet ji bîr nakim dema Radyoya Kurdî ya Êrîvanê digot niha em bibihîsîn dengê hunermenda Kurd Eyşana Kurd. Min digot çima dibêjinê Eyşana Kurd. Pişt re min zanî got ji ber ku xanimek bû ku tenê dengê wê wek xanimeke Kurd dihate guhê me li ewê li Bakurê Kurdistanê. Navek navek pir balkêş e. Ev e ne bergê Ev e erê. Min bo te wêne jî hinartibûn yê çapa nû ya çapa sêyê. Sê cara kitaba min heta niha her carê çend hezar hatine çapkirin. Vê carê çapa sêyê ye. Carek 2012, carek 2015 û vê carê jî 2025. Demekê Kurd gelek ji hunermendên xwe hez dikin, ji kesên ku xizmeta çanda hunera kurdî kirine gelek hez dikin. Ber wê hindê jî cara sêyê ye tê çapkirin û her wiha vê mizgîniyê jî bidem, qirar e çend heval bikene farsî jî û bi kurdiya soranî jî li başûrê Kurdistanê ew ê dîsa bê belavkirin. Gelekî deng veda wê kitabê bi rastî. Û gelek hate xwendin û pisyarên balkêş li min hatine kirin. Roja înê jî ez ê li bendê bim ku bersiva pirsiyarên mêvana bidem. Bedran hevalekî pisyar kiriye gotiye Kurd li Belûçistanê hene. Erê Kurd li Belûçistanê jî hene. Ew pênc wilayetên sereke yanî Kirmaşan, Sine, Urmiye, Îlam, Loristan û her wiha Kurdên Xurasanê yanî bi taybet Xurasana Bakur û li wilayetên weke Bûşêhrê jî gelek Kurdên zengene hene li wilayeta Hormozgan û her wiha başûrê wilayeta Faris bi qasî 30-40 hezar Kurda wê derê dijîn. Yanî tijî biye. Eger em dawî li bernameyê bînin pir baş dibe. Belê, gelek gelek spasiya te dikem. Em li kêleka Kurdên Xurasanê ne, em wan bi tenê nahêlîn û ez hêvîdar im ku ragihandina Kurdî bi taybetî li beşên din yên Kurdistanê qêrîn û hawarên dadxwazane yanî edaletxwazî dadperwerane yên Kurdên Xurasanê bibihîsin û rewşenbîr û zana û rojnamevan û kesên wan yên sernas di ragihandina me de diyar bikin ku dengê wan jî zêdetir bê bihîstin ji dil û can sersaxiyê dide me hevalê xwe Doktor Cewad Elî Kurdî û malbata wî û ji bîr neketin ku Cewad tenê nîne û Doktor Xusro Elî Kurdî xwediyê miletekê 70 milyonî ye û ew ne tenê birayê Cewad belkî birayê bi hezaran hezar Kurdên weke wî ye ku li ser edaletê li Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, li Sûriyê, li Iraqê, li Tirkiyê û gelek ciyên din bi xatira ku dengê demokrasiyê bûn, dengê azadîxwaziyê bûn hatine şehîdkirin û terorkirin. Lê ew ê bi rastî dewleta Îranê li ciyê van terorane fikir dike yê tiştekê bi dest bixe lê bi rastî yê tofanê, tofanekê ji agir yê li hemberî xwe bibîne. Ew tofan jî Kurd in. Gelek spas. Mala te ava ez heqeten spasdar im. Hevalên hêja di demên pêş me de dîsa Kak Şar û Romar wê tim mîvanê me be. Em ê têra xwe dûr û dirêj behsa detayên Rojhilatê Kurdistanê bikin. Dîsa em ê nexşe bînin, dîsa em ê behsa siyasetê bikin. Ne tenê cografîk jî, aliyê aborî, ekonomî, siyasî, civakî. Mala we ava ji bo eleqa we her hebin. Kak Şar mala te jî ava Pir spas dikim. Destê te sax bin, spas dikim û hêvîdar im ew pencereya tije ronahiya kanala te roj bi roj ronahiya wê bo rewşengeriya li ser gelek tiştên veşartî yên weke îro ku kesê hay jê nebû Kurdên Xurasanê kî ne û çi ne û çawa têne terorkirin te ronahiyeke baş xiste ser vê meselê. Destê te sax bin. Her hebin.